Ji bo têkelbûna huner û keltûrên cuda cuda û geşekirina biyavê hunerî li parêzgeha Duhokê bû roja duyê ya fîstevala keltûrî û hunerî ya berdewam bû. Hunermend û beşdarbûyên vê fîstevalê daxwaz dikin ev kare berdewam bin. Girîngiya wê gelekî mezin dibîtin. Em jî weke Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî, Rêveberiya Hunerê Milî li Parêzgeha Duhokê hemî hewla deyn ku hunerê milî li ser astê her çar parçeyên Kurdistanê nêzîkî yek bikin. Di hema weke we dît yanî tiştekî kurdewarî bû û dewrê min jî û ez keçek bûm navê min Kurdistan bû û min serkanî hişkurekî kir û yanî tiştekî kurdewarî bû. Mebesta me ev e me pişikdarî di vê fîstevalê de kirî ber filklorê me de berze nebîtin û em hez kin ev corê di fîstevala de berdewam bin. Belê me mehfîlê destiyê çêkirîn karê me ew e. Em yanî şûlê ma nîşa xelkî bideyn em çi dikin ev şûle hemî şûlê destî ne şûlê ma kîne ye yanî em destpêkê destî heta dima mehfîl xilas bît yê destî ye. Skêçî danim destpêkê bi qelem risasî dê piştîngê kem mirabiat piştîngê tabîr kem her mirabiat lewn kem renga hilbijêrim yê sofî jî dê bo keme kart pê vekem piştîngayê teslîmî we kem. Ji layê xwe ve fotografek dibêjît, Delîveyên Hosa baştirîn çav e bo girtina wêneyên ciwan û serincrakêş. Berî her gûşeka wênegir biçitê dê çavê kamêra wî yan ew gûşê tête tomarkirin çi foto çi vîdyo dê dîmenekê ciwan bitin bo wî zehmetê pê ve nabet eve tiştekî gelekê ciwan bo li vê vî sevalê min dît wekî dî bes me mişkîlek heye mişkîle nebûna xelkî geleka kêm e nizanim nehat nav vî sevalê. Eve bo me ya nexweş bû yan çimkî em hez dikin hindî xelkek pitir bêtin dê bi rewş derkevit bo min wek fotografer wek kamera vîdeoyê jî bo wî xweştir e pitir em çên bijîn pitir caniyekê didete dîmenê wênê mirovî. Rêveberê Beşê Keltûrî li Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî encamdana van karan bi peyameka ciwan wesif diket û dibêjît bi rêka van karan xizmeta xelkê dihête kirin. Heger him bîrin berê xwe denê gelek beş e, beşê keltûrî ye, yê şêwekarî ye, yê zaroka ye, şanû ye, dehwatê di kurdî ne. Zêdebarî hindê berfirehiya wê ku hindek tîp û grûpê di hunerî yê di nav Kurdistanê de, Hevlêr, Silêmaniyê, Kerkîk, yê di Rojhelatê Kurdistanê beşdarî tê de kiriye. Helbet eve jî wê çendê digehînin ku fîstevalê di hosayê di vî corê yê beref pêş ve çin. Û tumûh ew e ku hişta fîstevalê yanî mêvandariya gelekî dî bikin. Salane li bajarê Duhokê çendîn karên hunerî dihêne kirin û ev fîstevala jî êke ji wan karên hunerî ku girîngiyeka taybet pê dihête dan. Beyar Amêdî, Badînan Sad, Duhok.